Dêra Saint George li gundê Lokova ya welatê Çîk, tiştên tê de hene ku li dêrên din tu nabînî. Ev dêre di Şerê Cîhanî yê Duyem de ket di rewşeke pir xirab de û ji sala 1960 de vala bû kesê seredana wê nekir. Lê di sala 2012 de xwendkarekê hunerê Jacob Hadrava biryar da vê dêrê bi kar bîne wekû pêşangehekê. Wî peykerên taybet çêkirin ku wekû xelkekî rûniştî diyar dike ku bi parçeyeke qumaşî hatine veşartin. Ev yek wekî tirsekê di dilê xelkê de dirist dike. Ev dêr bûye cihekê serekî bû geştyaran. Gelek caran rojên şembiyê tenê zêdî 150 kes serdana wê dikin. Aryan Reiser ku ji Fransa hatiye bû serdana dêrê, dibêje ew ji van peykeran natirse. Think it's a Ez bêjim cihekî aram e, ez hes nakim ku enerjiyeka xirab ya heye. Cihekî xweş û bêdeng e. Peter Cook ku çavê xwe dide dêrê, dibêje ku gelek kes hesteka pozîtîf bo wan dirust dibe di dêrê de, lê kêm hene ku hesteka nexweş ji bo wan peyda dibe. Reaksiyona xelkê bi giştî baş e, xelk dêne cihekî cuda û cewaz. Lê di dîroka me de du yan sê kes hebûn qebûl nekirin derbasî vê dêrê bibin. Dêra Saint George dikeve nêzîk 200 kîlometran ya rojhilata Prag. Banekê nû ji bo dêrê hate çêkirin di sala 2017 de, demê geştyaran zêdî 23,300 dolar dane dêrê da ku wêne û vîdeoyan bi peykeran re bigirin. Her sal di meha çar de ahengeka mezin tê kirin ji bo bîranîna roja Saint George.